Dem baş temaşevan nêja. Em bi bernameya dîroka Kurdistanê careke din pêşberî we ne. Me berî vê behsa dewleta Merwaniyan kiribû. Em ê di vê beşê de jî behsa dewleta Şedadî û Hesneviyan bikin. Ka em bi hev re binêrin van dewletana kî ne, çi kirine û di kîjan serdemê de jiyane. Dewleta Şedadî di sala 951 an de ji hêla serokê eşîra Revadî Mihemed bîn Şedad ve hatiye avakirin. Li ser axa welatên îro mîna Ermenîstan û Azerbaycanê tê zanîn hatiye avakirin. Paytextê wan ê yekemîn Dîvîn e. Piştre Gencê dikin paytext. Gencê ango herêma Berba, Dubeyl, Beylekan û Aran herêmek serwer e. Herêma Aran tevahiya herêmên Azerbaycan û Ermenîstana niha digirt nav xwe. Qers, Dîvîn, Tîflîs, Anî, Aran, Berde û Gencê bajarên girîng ê Şedadiyan e. Xizmên Selahedînê Eyûbî ne, di aliyê mîmarî, wêje, çand û hunerê de pêşketinên girîng pêk anîne. Gelek berhem li dû xwe hiştine û heta roja me ya îro jî hatine parastin. Bi taybetî jî di dema Ebûl Eşver Şavûr de ku 18 salan li ser dewletê ma gelek avayiyên girîng hatine avakirin. Van berhemên ku ji dema Şavûr ve mane li Muzeya Gurcistanê hene. Deriyên Gencê, Pira Xudaferîn, Mizgefta Manûçer, Mizgefta Muammeran, bajarê Anî, Keleha Telhaslî, Keleha Daştadem berhemên dîrokî ne û heta roja me hatine. Ala wan ji zemînê kesk pêk tê û navê dewletê bi tîpên erebî li ser hatiye nivîsandin. Her wiha li ser pereyên wan jî navê dewlet û hukimdar hatine nivîsandin. Gelek medreseyên bi navê Xangah ava kirine û di aliyê perwerdehiyê de bûne navendek girîng a serdemê. Perwerdehiya astronomî, matematîk, tib, fîzîk, wêje û dîrokê hatiye dayîn. Hukimdarên wan ê mezin wiha ne, Mihemed bîn Şedad, Leşkerî bîn Mihemed, Marzûban bîn Mihemed, Fadil bîn Mihemed, Mûsa bîn Fadil, Leşkerî bîn Mûsayê Duyemîn, Anîşîrvan bîn Leşker, Artêşa Şedadiyan ji sala 1020an ve bi xanedaniya Pakradûnî û bi Hazaran re şer kirine. Di destpêkê de serkeftinê girîng bi dest dixe, lê di sala 1030 de dema ku ji seferekê serkeftî vedigere rastî hêzên Gurcî û Ermeniyan tên. Di encama şerên bi Gurcî û Ermeniyan re têk diçin. Di navbera salên 1047 û 1057an de bi artêşa Bîzansiyan re şer kirine. Piştî van şeran bandora Şedadiyan a li herêmê her ku çiye kêm bûye. Ji sala 1067an û şûn ve rastî êrîşên Selçûqiyan tên û axa wan tê dagirkirin. Hetanî sala 1174an wekî xanedanî girêdayî Selçûqiyan dimînin. Dewleta Hesneviyan xanedaniya duyemîn a Kurdan e û di sala 959an de li Cibalê derket holê. Damezrînerê wê serokê eşîra Berzinî Hesen Vey bîn Huseyn e. Dewleta Kurda a Hesneviyan ji sala 959an heta sala 1015an dom kiriye û xwe li ser piyan girtiye. Serokê dewleta Hesneviyan Hesen Vey bîn Huseyn xwedî kesayetek esîl û bi ehlaq bûye. Her wiha di erka xwe ya berpirsyarî û rêveberiyê de gelekî xurt û jêhatî bûye. Hesen Vey bîn Huseyn li Dînewerê ango Îran û herêma Kirmanşanê û Hemedan, Nihavend û Şehrezorê hukm kiriye. Paytextê wan Sermac e. Piştî ku Hesen Vey bîn Huseyn dimire kurê wî Bedir tê şûna wî. Di dema Bedir bîn Hesen Vey de sînorê wan bi qasî bajarên Ehvaz, Hûrîstan, Berûcerd û Esadabadê berfireh dibe. Xanedanî ji aliyê Anaziyan ve têk diçe lê xanedanî hetanî êrîşên Selçûqiyan ango heta sala 1047an Keleha Sermacê bi rê ve biriye.